Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yani meha yekemîn. Sıbat yani meha duyemîn. Adar yani meha siyemîn. Nisan yani meha çaremîn. Gulan yani meha pencemîn. Haziran yani meha şeşemîn. Tirmeh yani meha heftemîn. Tebah yani meha heştemîn. İlon yani meha nehemîn. Çirya peşin yani meha dehemîn. Çirya paşin yani meha yazdemîn. Çileyê peşin yani meha dozdemîn yani meha dawî. Em ê îroj navê mehan fêr bibin. Mehan. Erê. Melî. We behs kir me dît. Lê niha kam dubare bikin. Melî. Meha yekem di Bernameya Kurdî de yan jî di teqwîma Kurdî de çi ye? Çiye? Tu bizanî? Çi? Çileyê paşîn e. Çileya paşîn. Çileya paşîn. Erê Kurdan ser nêrûmêtiya van peyvan li hevdû nekiriye. Lê em ê wiha bikar bînin. Meha duyem çi ye? Sibat. Sıbat. Meha sêyem? Adar. Adar. Meha Yani Newrozê. meha Newrozê ne wiha? Erê. Meha çaran? Nisan. Nisan. Meha pêncan? Gulan. Meha gulan e. Meha şeşan? Haziran. Haziran. Meha heftan? Cotme. Na. Tirmeh. Tirme. Meha heştan? Tebah. Tebah. Meha nehan? İlon. İlon. Meha dehan? Çileya peşin. Na. Çiraya peşin. Na. Peşin. Çiye mamosta? Çiriya peşin. Ha. Çiraya. Çiriya peşin. Çiriya peşin. Hat biramın rel navda hebule kubu ev naya biramın. Çiye peşin? Çiriya peşin. Çiriya peşin. Çiriya peşin. Meha yazdan? Çiriya paşin. Çiriya paşin. Çiriya Jibek a peşine be a paşin. paşin jî. E. Le meha duwazdan çiye? Çi bu? Çiliya peşin. Çileya Çileya peşin. Çileya peşin. Yani edi zivistane. Zemperiye. mamosta çileyan çileyi. Çileya. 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 Ha, çileya.
Hin kesan heta niha gelek caran ew wek navê nêr jî bikaranîye. Kurdan li ser li hevdû nekiriye. Her du jî tên bikaranîn. Wek gelek Her duyan tiştanî. de jî serbest in. Lê navê mehan gelekin. Bi dusê awayan tên bikaranîn. Tên gotin. Lêbelê di gramerên herî kevn de jî yên ku çûne nava Kurdan ji wan pirsîne jî navê van mehan nivîsandine. Ji ber wê em dizanin ku Kurdan navê mehan ji berê de wiha danîne. We fam kir? Erê. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yani meha yekemîn. Sıbat. Sıbat yani meha duyemîn. Adar. Adar yani meha siyemîn. Nisan. Nisan yani meha çaremîn. Gulan. Gulan yani meha pencemîn. Haziran. Haziran yani meha şeşemîn. Tirmeh. Tirmeh yani meha heftemîn. Tebah. Tebah yani meha heştemîn. İlon. İlon yani meha nehemîn. Çirya peşin. Çirya peşin yani meha dehemîn. Çirya paşin yani meha yazdemîn. Çilleyê peşin. Çilleyê peşin yani meha dozdemîn. Yani meha dawî. Rojbaş azad. Xêr e? Ha bawer tu yî? Erê disa Rojbaş. karê te ye. Erê karê min heye. Karê te ji qe xelas nabe. Karê ji nan e. Em îro mehê salê fêr dibin. Erê min dît ew çi ye? Çilê paşin e, pêşin e. Tu nizanî? Nizanim. Çileyê peşin, çileyê paşîn. Kuru çi çilê pêşin e, paşin e. Mîna herkesî. Netewê hemî dinyayê dibên Oktember, September, Desember, November. Tu Bawer. em jî azad bin, em jî wek xelkê azad, netewê azad. Em jî bêjin Oktember, September. Çima ew çilayê pêşin e, paşin e. Karê xelkê dikî. Bawer. Her milletek li gor xwe wekû xwe navê mehê xwe danîne. Em jî wekû milletekî divê em jî wekû xwe navê mehên xwe bi zimanê xwe danin. Ne rast e? Tamam, jiyan bi Kurdî baş e. Kurdî biaftin lê. Çima van navê... Herkes fehm dike demek tu bêjî November, Desember ew çilayê paşin, pêşin ew çi ye? Kes fehm neke em jî pir zortir e. Ne pir zortir e divê tu bizanî dîsa. Baş e tu wan nizanî. Ka ji min re bêje rojê heftiyê çi ne? Wana zanim helfene. Tu dizanî de bêje. Tu sem, sêşem, çarşem, pençem, în, şemî, yekem. Ew herkes zane. Wekû tu bêjî mesela Sunday, Monday, ecî dikarim wisa bêjim bi İngilîzî. Bes bi Kurdî bizane? Kurdî. Êrî Ji min re bêje. Çima dibêjin navê meha? navê meha mesela çileyê paşîn. Çilayê paşin. Paşîn. Yani? Ha yani meha January. Baş e. Yê dudiya kîjane? Meha didiya ji te re bêjim dîsa. Bi Kurdî Sibat.
بإنجليزي فبراير Ev du de. نوا Eri. Ya o İngilizce ne lazım mecmura? Kurdî bejena. أري ها Ha. مها سي آدار Meha Nevruzê. أري ها Başe. مها نوروزي ناوي چیه آداره Adar. باشه مها چرا ناوی چیه نیسان Nisan. نیسان Başe. مها پنج ناوی چیه باور Gulan. گلان Yani meha gulane. یعنی گل یعنی گل در دکوین گل دبشکوین گل مها گلانه تزانی لی کردستان گل پرن ولات کردان گل پرن Velatê me xweş. خوشه لی تو نزانی ناوی مها دیسا نزانی حزیران یعنی مها Şeşemine. ششمینه راسته He. تزانی باشه مها هفتمین ناوی چیه باور Tirmeh. ها دیرمه باشه مها هشتمین تباخ Eri. تباخ Meya havina paşine. هاوینه گرمه Bəli. بله مها نهان ناوی چیه İlone. ایلونه مها دهان ناوی چریا پیشین Çirya peşin. Bəli. Eri. چریا پیشین Ma tu dizanî? hı Rojbinamın. hı Meha çirya peşin daye. gerek te bizanî demek Eri. madem ku tilvê mehê li dayîk bûyî dibe bizanî navê bi kurdî çi ye ne wisa Çirya peşin. ha çirya پیشین Çirya peşin. çirya paşin yani meha çenda ye çirya paşin kabêje Yazda ye. ha yazda ye baş Bravo jimra. ha erê meha dawî navê wê çi ye bawer meha dawî Çileye peşin. çileyê peşin Çileyi peşin. yan jî bi îngilîziya te December Em baş da am dikin. Mehek din tu ne? na bawer bes tu dikarî yekî ji ba xwe derbixî yanî tu bixwazî Yani hemû dozdane. hemû dozdane belê Tamam. baş Ve hadi fem. Dersa kurdî. Dersa kurdî. Mane kurdî Bernameya. Bernameya.